Demeke li senterê bajêrê Amêdiyê taybet li cihên giştî û li hember nexweşxanan û xwendingehan gilêşekê zor lê diyar dibît. Ev hêket bîte egerê ji navçûna sîmayê ciwanê bajêrî herwesa kartîkirinê li tenduristiya hewlatiyan taybet xîndkaran dihête kirin nexasme xîndkarên polên seretayî. Ev bedegê medresa Amêdiyê li vê dikê qotobiyê lê dixînin. Çi nebît qelebek û gilêşî li bedegehê wan. Nav gilêşî re tên û diçin. Em hêvî dikin hikûmetê her tiştek piştguh avêt. Bi gilêşî tu behs bikey, tu tê helnayî benzînê bikey, tê helnayî gaz û gaz hemî. Heta şare. Ev şareê qêr kirî yê helîkê xil canê çêbî êkî boriya xwe û ya ji bî kirî. Careke şare cidî yê kin kirî anuka jî dibînî li vê dikê. Şar eşkandî em hêvî dikeyn hemî hoşê ku hebît. Xizmeta vî miletî bikin. Vî miletî xwe ya tezhiye bû hewe heta kengî. Xizmeta girêşî dimîn te ser şar'î ev e bû moya du sê roja texîr bîtin xirab e jî. Taybetî di bedegehê medresan bîn em hatin û çûnê dikin wekî telebatî nû dibeyn girêş bedegehê zehf e ev e jî bû tê hemî teleba biçîkî nê tûşî nesaxiyê bin. Her wesa dimîn te bedegehê misteşfa jî ew jî alem tê tûçîtin her wesa ew jî tûşî nesaxiyê bin pitir lê tîtin. Lazim e. Pêdaçûnek hebîtin di rênmayên belediyê ku ev karê dî ev şerîke kî evî karî diketin. Lazim e rojane bên gilêşî rakin ser vî şarî de pitir alem tûş nebîtin. Serokê Bajêrvaniya Qeza Amêdiyê diyar diketin ku ji egerê baykotkirina karmendên kompaniya rakirina gilêşî ji ber nedana mûçê wan ev arîşe peyda bûye. Tenê dihî li sinûrê du bajêrvaniya, bajêrvaniya Amêdiyê û ya Qedişê, kirêkarên ew ên karê paqijkirinê dikin ji layê kompaniyê ve îzrab kiribû û neçibûne ser karî. Eger jî bo hindê bû ku mûçê wa ev e demeke texîr bûy û ew jî mafê wa bû, em jî piştgîriya wa dikeyn û kompanî jî vê texîrbûnê vedigerînît ku pêşînêt wa ji layê me ve yê hatîne gîro yanî hinde şûlêt kar gêrîne yê gîro bûyn pêşînêt wa jî nûke gîro bûyne me nedaynê û wa jî miaşêt xwe yê kirêkara nedabûn. Lewma kirêkara ev îzrabe encam dabû lê evroke kompaniya hatiye ser xetê û kirêkar hemiyê vegerandîne ser karî. Welatî dixwazin ku rojane paşmayên wan li demê spêdê beriya destpêkirina dewaman bihête rakirin, da ku sîmayê bajêrê êdî kirêt nebîtin û tenduristiya hewlatiyan jî ji egerê bêhna wî gilêşî têk neçît. Îsam Abdurehman, Badînan, Amêdiyê.